موزەخانەیە نیشتیمانیە لە شاما پایتەختە سووریێ. خەڵکێ باژێر ji ber wan şûnwarên ku ji mûzexaneyê hatine dizîn şok bûne. تفاجأنا لأنه أول مرة بنسمعها بصراحة. ام شوک بون افجارا یکمه ام دبهیزن گل موزخانه که نشتمانی دزی چه دبه اف نتنه بن پیکرینه که دیجی دولتیه لید همان دمیده بن پیکرینه شهرستانیا سوریه جی. Roja sêşemê 11 vê mehê berpirsên Sûriyê ragihandin ku diz ketine nav mûzexaneya niştîmanî û çend peykerên şûnwarî yên serdema Romayê dizîne. Piştra asayişa navxwe dest bi lîkolînê kir bo vegerandina şûnwaran. بتمنى انه يرجع القطع. ام هێویدارن هەری زوو ئەف شوونوار vegherin ji ber wê bibin alîkar ji bo avakirina Sûriyeya nû em hêvî dikin Sûriye bikaribe xwe ji sifrê ji nû ve ava bike em hêvîdarin wek berê neyên dizîn. Mûzexaneya niştîmanî ya Şamê ya herî mezin e li Sûriyê. Şûnwarên gelekî giranbihalê hene. Mûzexana di sala 1990 de hatiye avakirin. Ku yek ji kevintirîn saziyên çandî yê Rojhilata Navîn e. Koleksiyoneka şûnwarî ya kevnar li xwe digira ku dewlemendî û pirrangiya kelepûra Sûriyê nîşan dide.